Ev meh li Rojavayê Kurdistanê meha danûkan e. Danûk yanî danî li cem me dibêjin Kobanê. Ew genimê ku tê kelandin û piştre dibe savar, dibe birxul ew e. Jê re danûk yan jî danî dibêjin. Kelandina genim di hele û beroşên mezin de, kombûna zarokan li derdora wê li cem her zarokekî weke bîranînekê bêguman dimîne. Ev çandeke Rojavayê Kurdistanê ye. Piştî mûsima genim, xelk hileyên mezin, fereh, tînin, genimê xwe tê de dikelînin û bi kuregên gelekî mezin tevlî hev dikin. Piştî ku tê kelandin, zarok li hev kom dibin, her yek sênîkekê dixe destê xwe û para xwe ji wê danî yan jî danûkê dibe. Piştre ew danî Li ber rojê tê raxistin heta ku hişk dibe, tê hûrkirin, piştre dibe birxul, dibe savar, hîn jî dibe simît û gelek tiştên din. Şêxa jineke kurd e ji gundê Herem Reş e lê 26 sal in li gundê Xerezê li rojavayê bajarê Amûdê dimîne. Ji Rûdawê re dibêje ew ji bav û kalên xwe ve fêrî vê çandê bûne Û savara wan li gor gotina wê ji savara kargehan gelekî xweştir û paqijtir e. Wala navê min Şêxa yê ez ji Herem Reş em heyî 26 salê me Fatime Xeref. Em ji berê de em birxur dikevînin birxurêkî kanî birxurê ê kelandî xweş e ê mereşî têr kirin ne wekî xweş e. Em neqriya xwe datînin ser û em birxurê xwe berdidinê û em dikelînin û dawiyê em dikişînin ser xanî ji bav û kala de ev birxur ji bav û kala de em çêdikin ne anha ne elimî em ji ewiliya xwe dielimîn ji bav û kala de. Bav û kalê me wextê ca me û bavê me sax bû wan jî ev karê hanê dikir. Çewalê genim derdixistin, meş radixistin, ji xwe re ba dikirin, li ber rûdiniştin bêjin dikirin. Piştî bêjinkirinê em îca em sê kuçika datînin sê kevra û em neqriya xwe datînin ser, neqriya xwe avê dixinê, ava me dikelê û îca em genimê xwe berdidinê, piştî ew genimê me keliya. Îcarê em lê vedihewin, em kişî dikişînin ser xanî. Dikişînin ser xanî, zarok tên alî me dikin, zarokê gund giş me vedihewin, ev lê kanek birxir, ev lê kanek birxir, em didin gişa wella em bê xêr em didin gişa. Ev ji bav û kala de ye. Birxirê me ji ê memela xweştir e. Gelekî ji ê memela xweştir e. Em birxur didin alîkî, em xişanê didin alîkî, em sindik didin alîkî, em kapaka xwe didin alîkî, em birxurê ew sindikê ê ê belo'a didin alîkî, em ê kutirka jî didin alîkî, em ê ecînê didin alîkî û cara em ji xwe şîîra dibirin. Şîîra jî dibirin. Em şîîrê xwe jî dixin qalokê, em diqelînin û em ji qalokê vala dikin heya dicemilê. Îca em merşekê radixînin û em birxurê xwe vala dikin û em şîîrê xwe jî ber re ser didin û îca em nav hevdu dixînin li gorî hevdu û îca em dixin kîsa û em datînin. Wala ana em kînetê berê em ji adetê xwe jî berê em gelekî yanî kêfa me ji wan tê em dixwazin tiştê ser desta çêkin. Bes ê ana giş bûn wek biskewîta nema ê ana ne wekî berê nê dixwazin giş tiştê cahiz bê. Mexdûsa ê cahiz dikirin, navê çî zeytûna derin ê cahiz dikirin, mihemera derin a cahiz tînin yanî ewilo giş diguherê giş derin ê cahiz tînin. Ê ser desta ebed naxwin. Birxur ana ê me bê birxurê ser desta xweş ê wan na derin birxurê cahiz dikirin derin şîrê cahiz dikirin ê me wilo nakin. Em ebed werê nakin. Ebed em wan rê nakin. Em bi tiştê mayê xweş in. Mireba em ji xwe ser destê xwe jê dikin. Ê ê ana dermeha mireba jî ji xwe re aca tînin. Yanî adetê me ê berê ê ana ebed nabikin. Bes adeta me a berê ji a ana xweş tê. Welleh ji a ana xweş tê. A ana tiştî xweş nemaye. Spas we temaşe kir. Heta sibe saet heft xweşiyê de bin û bi xatirê we.